Em gor nîzama daxilî em perwerdê didine endamê evê nû tevlî rêza hizb partî dibin û ev bi deha dewrata em didin. Taban di va dewratê em didin endamê xwe em tekez dikin ser rêbaza partî û Berzanî û ino partî û Berzanî yanî rêbazeke pîroz e û berdewam e yanî. Ana me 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 belkî 50 enda 50 ê muntesib hene li hêviya me ne ku em dewrê bidine wa. Ev ev wê egerê didê wê netîcê didê ino rêbaza partî û Berzanî Rêbazeke heye û rêbazeke ti ca jî paş nakevê her dem li pêş difikirê. Yanî her dem qadiya Kurdî mafê Kurda li berçav e û her dem berevaniyê berevaniyê dike. Ez weke endamekî di vê hizbê de ez spasiya mamosteyê xwe û heme alîkariyek di vê dewrê de alîkariya me kirin. Ez ji wan memnûn im û bi navê min û bi navê hemû endamê vê texeruca dewra me em spasiya endamê mamoste Cangîr û hemû mamosteyê me yê vê dewre dan me em spasiya wan dikin.